سروشت پارێزگەها دهوکê yekêrhat ya bû bazirganî û geştûgûzarî û pîşesazî jî. Lê sererayê hebûna van sekterên gireng di siruştê parêzgeha dihûkê da hêla bin hejariyê de ya sala 2018 zêdetir ji 8 sadê ye. Rêja betala rastaqîne abdiristî hat vê qeyranê da. Zorbey wan kargeha bi rastî kargehên komkirinê ne an em bêjne sînaat tecmîî ye. Hemî berhemê wan hemî pêtiviyê vê pêşesaziyê ji dervey welatê tem tinê li vêrê lêk den. û ev jî bi rastî nabite pêşesaziyeka rastaqîne ku bite handerek yan mifadarek bo aborê welatî. Bi rastî zor caran behsil planên pêşesazî tê tekirin lê bi rastî zorbey wan plana evê heta nikelê behes tê tekirin yan gelek cara gelek bi navê aborînas û şareza û bêjin kesanên taybetmend jî behes dikin ne ew planên yê ku bişên çareseriya babetî bikin. Rêjeya akincîbûnê li dihûkê milyonek û 648,611 kesin û rêja 46 sadê gencin û hêza karî ya hey lê ji ber hebûna qeyrana darayî û hebûna kirêkarên biyanî û vayrûsê koronayê kartêkirin li xelkî bûye. Divêtin bernamek bête danan yani ke bêkarê hey bes gelek bêkar nizanin de çawa bi xwe daxwaza karî bikin. Yani pêtiviye bête diyarkirin, cihek bête destnîşankirin, çi rêveberiya kar bîtin, çi cihekî bîtin, xelkek bête agadekirin ku ew bêkar biçin wêrê bi xwe daxwaza karî bikin. Wextê daxwaza karî jî dikin, xudanê kompanyê bi keyfa xwe xelkî neynît, an xelkî nedete karî. Divêtin hikûmet endaziyareke yê heta nûke teyîn nebûye yê bêkar e, ew kompanyê pêtiviye endaziyarî bû, ew rêveberiya kar bû firê biketin û serfaz biket yasaya karî û dabînkirina civakî ser deriyê gelda biketin. Zêdetir ji 300 kargehên pîşesazî li parêzgeha dihûkê hene. Lê li dîv amarên sala 2017 yên rêveberiya desteya amarê li dihûkê rêjebêkariyê 14 sadê ye. Rêveberiya geşepêdana pîşesazî li dihûkê diyar kir di bernameyê de ya petir giringiyê bidene kertê pîşesazî. جمارا وگاوی تاتینا دامزراندین جوان 359 ساده وگاوی او کارگه دامزراندین یعنی داناینه تعداد مینتون 2 ساده اون اوت مولات سرطای مداینه کداب شیطان به مولات امیرت کارگه خوب داخل کردن هیچ دانه دانا بتن او کارگه تعداد بله سندی اچم سر دانوات کم تعداد اگه مدیتن 20 کاری کارن تعداد احتمال ای که بیانی بتن تعداد یعنی رجا پتر یمنه تعداد کارت کن پارێزgeha dihûkê hejmareka zora kirêkarên biyanî lê kar bikin û rêja bêkariyê ya zora û hejariyê jî xelkê parêzgeha dihûkê vegirtiye. Lê dîvgotina şarezayên aborî nebûna planeka zanistî bû çareserkirinê eger e. Karwan Sadık, Gelê Kurdistan, Dihûk.